Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Roj Baş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro de pir mijarên xweş wê werin peydakirin û werin pêşkêşkirin. Yekemîn mijara me girêdayî afirîneriyê ye. Ev afirînerî bêguman li cem her kesayetekî heye. Her kesayet jî di her warekî de afirandinekê dike. Lê îro mijarekî cuda ye, afirandinekî cuda ye, Pîşeyekî cuda ye jî bêguman. Xortekî ji bajarê Amûdê ye û bêguman bajarê Amûdê yê li Rojavayê Kurdistanê dikeve. Ji bajarê navdar e ku her kesayetê ji wî bajarê hanê afirîner e. Mejiyê xwe di alî afirîneriyê de pir kedê ji bona wê de tîne. Pir dixwaze civaka xwe di riya mejî, xebat, têkoşîna ku dike civaka xwe jî pêş bixîne. Îro me ronahiya xwe avêtiye li ser xebatê vî ciwanê han. Bi hev re wî nas dikin, pê re pê re hemû tiştê ku daye afirandin ji wer hin ciwan didin pêşkêşkirin û di mijara xwe ya duyemîn de jî balê dikişînin li ser mijarekî tenduristî. Lê mijara xwe yekemîn em li pêşberî we ne, li gel me ye afirîner Rênat Hoşê. Ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş mamoste. Çawa ye roja te çi ye? Wala baş im spas sax be. Hûn çawa baş in? Baş in gelekî spas dikin. Rênat destpêkê em hinekî kesayete te nas bikin. Yanî min got tu bi xwe ciwanekî ji bajarê Amûdê ye, îro bûye mêvanê bernameya Roj Baş Kurdistan. Tu bi xwe afirîner e, ji afirîneriyê hez dike, dixwaze pêş bixîne. Hinekî behsa jiyana xwe û van tabloyê ku tu bi xwe wan dide afirandin. Mesela ji kengî de ev mewhîbe, ev pîşeya hanê li cim te heye, hezkirina te ji bona wê û kengî te dest bi vî karî kiriye? Belê mamoste spas ji bo te. Me di destpêkê de wek fikre cem hebû, kêfa min ji vî karî re dihat. Wek karekî pir xweş min didît xwe re. Yanî ji vî karî min pir hez kir ji biçûkanî de lê tu derfetê min tune bû ez dest pê bikim vî kar. Wek tê bê mere biçûkanî mere di bin destê malbatê di xwe dî dibe mere bayê mere çi karî dike mere riyayî dike. Yanî di her malbatê de heye ev tişte. Karê me jî em xwedî mehmasa bûn. Me dendik dibe çêdikirin. Karê mewal hebû, mehelek me yî mewal hebû. Û me dûmand, me bi vî awayî dûmand lê wekî mere dibêje û her kesayetek ew ji tişkî hez dike. Me dît karê bavê min e û em karê xwe dikin lê ne ew tiştê ku mere dixwaze yanî Tu mecbûr î tu bike. Ino karê bavê te ye. Dîsa jî tu jê hez dike. Xelas tu ê vî karî bike, tu ser vî karî rabî. Lê di nava me re de tiştek heye me re dixwaze bike daîma. Îbdaek heye, Îbdaek heye tu dixwaze derxîne di riya çi be bes dibê tu derxîne. Erê. Lê min dixwe li dît ino ez di vî karî de ez xwe li pêş xînim û hem jî ez tê bifikir bê ka ew ê çilo be, pêşketina wê çawa be, tê çawa dest pê bike. Tê mesela eda xwe şikûbîne, tê here wê zibûn çawa bên. Siyasa kar min gişt derisand. Di destpêkê de min digot ez ê bi bin kevim yani ka çi kar ez ê bikim. Lê hezkirinek di hundirê min de hebû digot bik. Digot bik. Hin hino ev hizra anê di serê min de kom dibû lê tu derfetê min tune bû ez bikim vî karî. Ji biçûkanî de bû yanî min dixwest ez bikim. Ti derfet ne giya me lê min ze ez dibê ez giyam xortaniya xwe, sîpetiya xwe min derbas kir ez giham zangehê min zangeha xwe jî xelas kir min wêjaya Kurdî xwendibû. Pişî ez der çûm min dît û dîsa jî ez di karê xwe de karê xwe yê ku bayê min daye pişiya me. Ji xwe mere piştî zangehê bi dawî dike mere dixwaze karekî bike xelas dibe tu li ser bimînî. Dibe tu li ser bimînî ku riya jiyana te dide pêşiya te xelas tu di riya karekî re tu bigihê dawiya tiştê tu dixwazî. Min da min da pêşiya xwe. Hino hino min ji xwe re min xurfak li malê vala kir. Min paqij kir min zebitan tenê wek dibe tena tena min Ez bi xwe virabûm. Meselen derfetê me kêm bûn. Hem min karê bayê xwe jî dikir hem min ev tişt dikir. Min dît wilo min zehmetî pir dikişand. Lê tiştek li hundirê min de hebû xelas dibê ez bikim. Ji bo aliyê min î tenduristî hem aliyê min dike hem aliyê min nake. Yanî ji bo aliyê min î madî yanî zehmetî heye. Erê. Bes lê hino hino min da hev. Erê. Mesela carê me çak ji edê te anî mesela me îro tornafîsek anî. Di vê heftiyê de me pensak anî. Di vê heftiyê de me. Mekîna biçûçik ji vê anî. Hino hino min xurfa xwe ava kir. Lê heya wek dibêjin ên û tu negiyayî tiştê tu dixwazî hîna. Hîna tu berdewam dikî û tu xwe temam bikî. Wek tu hêdî hêdî tu gava xwe radide heya tu bigihîjî. Belê. Me ev tişt pêşniyar kir ji barê xwe re ya yek du sê wilo wilo. Temam lawkê me. Xelas. Tu jê hez dike? Xelas dibîne ez bi germbûn da ketim êdî. Yani dibîne ez jê hez dikim. Piştgiriya min girt û xelas got dest bi karê xwe bik çi lazim be jî em ke malbat be çilo be em ê bi te re bin. Me mekînak wesand ji Sînê mekîna laser. Ez bi wilo yanî erê nayê de bûm. Bi tirs tu nêzîkî wê dibû. Bi tirs ez nêzîk bûm. Hem hem yanî ke madiyen ji bo anîna wê bi min zehmet bû jî lê xeterîk hebû me min kir. Erê. Min wesand. Te gozê derbas bibe. Çi bibe jî bera bibe. Bera bibe. Erê. Min wesand sê meha ji Sînê heya Giyabanê. Li benda mam. Rok di do sisê heya Giyabanê ez Demdirê xwe dikelim ez dixwazim ka ez çilo dest vî karî bikim. Hem jî berî wê ez difikirîm kuro gelo ka ez ê vê mekînê di jiyana xwe gişî de belkî nedîtî. Ka ez ê çilo ser kar bikim. Yanî me ji xwe li ser lêkolîn çê dikirin bê ka çawa tê bikaranîn, çawa dibe, çilo dibe. Hem jî dost û nasê me, dost û hevalê me Hinek ji wan car hebûn, hinek ji wan yanî bi xwe li vî wek dibêjin muhîtê dora xwe me giş kiribûn ev ê nêzîkî karê min. Û tu xwe li vî karî kir bela. Min xwe kir bela. A xelas yanî. Min xistî serê xwe. Erê. Min kir. Ji xwe ê ku kesê ku piştgiriya min kir hem malbat bûn jî piştî min dest pê kir hem jî hevalkî min dostekî min pir yanî pir heval bû. Got rêna dibîn û Erê. Vê em xatirê bik xelas muxamereyî. Ya tê bi ser keve û ya ham jî Erê. em ê cê xwe bimîn. Erê. Û me jî riya ronî da pêşa xwe me anî û min dest pê kir. Erê. Û niha jî ez pir ji karê xwe bawer im. Wek dibêjin Me riya xwe dî. Erê. Hêdî hêdî ez ê li pêş bikevim yanî. Belê. Rêna tiştekî balkêş heye. Ez wê bêjim. Mesela te ji vî karî hez kir, te xwe lê kir bele, te got ez ê bikim, belkî çi qoyse zehmetî di jiyana te de hebû û jî zarokatî de mesela di dilê te de bû tu vî karê han dest pê bike. Ema mesela te destê xwe avêt ser vê tabloya han û cara yekemîn e ev tablo di bernama Rojbaş Kurdistan de tê tê pêşkêşkirin. Ji ber te îro wê xelas kir. Erê rast. Te wê xelas kir û te wê bi xwe re anî ji bo ku li stûdyo bê pêşkêşkirin. Û tişta xweş di vê tabloya han tu xortekî kurd e, tu kurdiyatiya xwe di riya karê xwe de nîşan dide. Ev çi qeysî ji bona te wisa cihê kêfxweşiyê ye ku îro ro mesela mixabin hin kesayet hene ne tenê heger kurd be ji pêkhateyên dîtir be. Mewhîbê wan hene, derfetên ku pir wilo di nav civakê di navdar in lê tiştê xwe, doza xwe, zimanê xwe, bajarê xwe, hezkirina xwe ji ji tiştê ku ew bi xwe pêv girêdayî ji bîr dikin. Ama te ruxmî mesela ne demekî dirêj e tu vî karî dike, Te her tim mesela navê Kurdistan, bajarên Kurdî te di riya tabloyekê de kêm kom kiriye gelkî xweş ke destê te ji bo ê sax be. Sax be spas mamoste. Erê rast e mamoste. Ji xwe tiştê li pêşiya me yani karê min bi xwe wek tu bêjî kevne şopiyê me yani folklorê me yî. Erê. Nû texte tişkî xweş e tişkî rojane di jiyana me derbas dibe wek dibe xwezaya me yani. Erê. Girêdayî însan e. Wek tu nebêjî wela meselen tişkî çêkerî. Hem ji vî textî em tişkî xweşik te derxin. Ji bo vê tabloya hanê mamosta ji bo yanî xwe ez pir pêr min pir zehmetî pêr kişandin heya gim dawî kir. Lê ji zû de ev hizra wê na min dixwest ez wilo ez bi cî bînim. Ka ku tu Kurdistanekê çêkî û tu her çar aliya tu bidî xuyanê kirin navê bajaran navê cihên navdar. Min dixwest ez têxim tabloyekê bi vî rengê xweşik bandor bandora wek tu bêçe Ji biçûkanî de wek divê em di kurdayeta xwe kurdayetiya xwe de em rabûn lê em. Destpêkê di di medarisê di dibistanê ê nîzamê de nedihiştin em derxînin. Wek tê bê xelas tu tovê hundirê te kurdayetî lê ji dervê te tişkî din e tu nikarî derxînî. Me gotinek kurdî digotin yanî bi zehmetî me derdiket ya li me dixistin ya nedihiştin. Bi zehmetî bû. Lê niha me zanîngeha xwe xwend, me peymangeha xwe xwend, em niha dibistanê xwe bi zimanê xwe dixwînin. Em dibêjin wilo wek vejînek çêbûye. Em dixwazin derxînin. Di me di kom bûbû Me nikarî bi derxistan niha em derdixînin. Îcar wek dibêjî her kes di riya karê xwe re kare vî tiştê bedew derxîn. Min jî min xwe têr dît yanî ez di tabloyek wilo de tişkê xweşik bedew hem jî ez navdarên me yê Kurd kesên navdar bin, dengbêj bin, helbestvan in. Çi be yanî girêdayê me xelas ez vî tiştî têr derxînim yanî. Ez bînim tişkî bedew çima yê veşartî bimîne. Ez vê qey kêm hatî çêkirin ku mere li ser depekî ser qurmekî wilo ser textekî wilo navdarekî çêke meselen ya Ez ê tiştekî ji te pirsim Rênat. Niha tablo ve han te çêkir te îro wê qedan bi dawî kir. Ez ê wê ji te bipirsim. Mesela çi qeyse roj ji te xwest? Çi xweyse zehmetî mesela te kişandin. Demek dirêj ji te re divê heta got mesela tabloyekî wisa biqedîne xilas bike an? Erê mamoste ji xwe me destpêkê me me ev çêkir ew jê re dibêjin bazinê dora wê em jê re dibêjin îtar. Min destpêkê ew çêkir. Lê fikre di serê min de kamil hebû. Lê ev nû kazî çilo bikim çawa bikim kamil di serê min de hebû. Lê hino hino me Min gavek da, meselen em bêjin me rojê çar qurm ji xwe re diqursandin, min nîsandin ser çê dikir. Min bêhna fire çê dikir. Gorî li gorî ku meraqa min jêr hebe. Gi meraqa min jêr tune ez ê xerab bikim. Erê. Hino hino bêhna fire yanî ez bêjim heftîkê min li xwar hemin çê kir. Belê. Zane min çi kêf kir? Te dî li Rojavayê Kurdistanê wisa carna di nava ragihandinê de û mixabin di hin aliyên yên xizmetguzarî be heger tenê em timî vê dibêjin bajarê min bajarê Dirbêsiyê her tim wisa li alîkî ye. Dema bi navê bajarê xwe di nav tabloyê dîm gelekî kêf kir. Wala ez tirsiyam tabloya te jî di navê bajarê min tune be. Na min kesî ji bîr nekiriye mamoste. Ne te hemû bajar xistiye ye. Belê. Destê te ji bo wê sax be. Karekî pir xweşik e. Karekî ku rastî wisa kurdiyatiya te tê de tê xuyanî kirin taybet tu ciwanekî kurd e. Gelekî spas ji bo vê xebatê han. Em ê hinekî nêzîkî xebatên hê din bibin. Mesela te kesayetê navdar, kesayetê pêşeng, kesayetê ku li ser doza kurdî, li ser hebûna kurdan, li ser meselen hemû kesayetê zilm û zordarî di jiyana xwe de dîtine, netew bin, pêkhate bin, civak bin, te ev kesayet jî di riya tabloyê xwe de mesele te wêneyê wan xêz kiriye. Dema tu wêneyê wan xêz dike nexwenameyekî te jî bêguman jê heye ku tu bi xwe piştgiriyê dide ku ev kesayetê yê ku ked kirine, xebat kirine, jiyana xwe ji bona wê fida kirine, fina kirine, tu wan kesayetê hanê ji nava civakê bêtir wan bide xuyanîkirin. Ji bona wê mesela cime wêneyê Rêber Abdullah Ocalan heye. Pir xweşik e. Cime wêneyê General Mezlûm Ebdî heye, pêşengê ku îro Rojavayê Kurdistanê em û li Sûriyê bi giştî jî derbasî qonaxekî pir xweşik dike. Rastî ku hewl dide ew bi xwe di aliyê siyasî û aliyê leşkerî de bihêle Sûriyekî pir rengî, Sûriyekî pir xweşik were avakirin. Geleke kesayetên siyasetmedar wekî dîtir jî bêguman te ew kirine. Li cime meselen dengbêj jî hene, dengbêjên yê kevnar hene. Destê te ji bona wan sax be. Çêkirina van tabloyê hanê ji me re bide nirxandin. Mesela tu çawa wan çêdike, tu hêzekî çawa digire, fikreyekî çawa mesela ji te re tê. Ev tiştekî mesela demekî heta çawa ji te dixwaze ku tu tabloyekî wisa jî xilas bike. Belê mamoste spas. Ji bo van tabloyan yanî ez dibînim Hin caran suretê wan hene. Wêneyê wan cahiz hene. Datîne li cîna meselen li ciyên am. Ez naxwazim vî rengî tenê bê belavkirin, bê çêkirin. Yani min dixwest ez ser xwe karê min hezkirina min jê re heye min dixwest tiştê ku ez jê dixwazim jê dexînim ku ez divê bi vê riya hanê ez belav bikim. Lê hin kesayetin wek te got Di civakê de wek dibêje, wek dibê pêşengê civakê ne yanî. Bala me re dikişîne destpêkê xelas dibê ne nû dibê tu çêke na. Lê bala te dikişîne ev kesayetên navdar in, hezkirina me re ji wan bêtir heye. Hem tu dibînî wêneyek xweşik jê derdikeve hem jî wek dibê kêfa te tê xilas. Erê. Tek va ev kesayeta na wek tu dibêje kedek di bo ji bo vê civakê kirî kedek kirine em dixwazin wêneyekî bi şikilekî rengekî xweşik pê çêkirin hem jî kêfa me bê û hem jî kêfa kesê derdora me bê bi rengekî xweşik çêbûyî. Belê. Ji bo çêkirina wan jî ew pir zehmetiyê pir tê tune ne lê tu bikin neke karê me piçek gemar tê heye piçek toz heye ne te'del tendirustiya te dike. Dixana wê heye. Hem jî paqijkirina wê yanî tu dire gava tu dire tu depê sax tîne qurmê sax tu tîne tu diqusîne hem demê dixwaze Meselen şeş meh jêr lazim e ew şînka ew depê gema qusandî zuha bibe her dikaribe biqusîne ji bo qelç lê neke meselen. Hem jî zehmetiya wê tu paqij dike. Paqijkirina wê pir toz heye. Yani zehmetiyê wê hene lê kêfa me tê, kêfa me ji kar tê fe çilo wê bibe. Belê. Kan biçin li dosya xwe temaşe bikin û vegerin mijara xwe bi hev re berdewam bikin. Bînerê me ji xwe cihê ku mêvanê me Diriya axaftina xwe danî ser ziman, ew odeya ku ji bona xwe dît, paqij kir, xweşik kir, hemû amûrê xwe lê danî. Hevalê me çûn mala mêvanê me. Li wê dera dîmenê wî jî kişandine dema ku xebat jî dike li Amûdê. Em lê temaşe dikin û li we vedikin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan em mijara xwe mêvanê xwe re berdewam dikin. Rênad ez wê ji te bipirsim. Mesela pir tablo hene me got ê siyasetmedar yê hunermenda jî pir in ji xwe li pişt me xuya ne ev dîmenê wan. Tu ji hunermenda hez dike tu xuyayî tu ji hunerê ji stranan hez dike hunermendê wisa pir nêzîkî dilê te kî ye? Em nikarin kesî bidin alî Erê. nobel ev tenê. Ama carna Ama- tu ji stranê hineka mesela bêtir belkî hez Rast e. dike. Ciwan Haco pir hez dikim. Hunermendê min î dibêjî destpêkê cem mufedel. Erê. Hem jî Mihemed Şêxo. Erê. Ez xwe nayê nayê alî yanî tu nikarî bide alîkî jî. Ez dibînim ser her kesî re nav dengbêjan û hunermendan de. Hem jî Şivan Perwer û xwe dengbêj tene ne tenê hunermend hene jî helbestvan jî navan de hebûn min çêkiribûn lê Aram Dîkran me ew hez kir Hemed Şêxo Ciwan Haco Birader pir pir navdarê me Kurdî hene nû Wan çêkirine lê kesin taybet û ez ji wan hez dikim ê gul wan guhdar dikim pir Mihemed Şêx û ji wan Hacoyê. Belê. Me behsa hinekî aliyê xwe yê tenduristî jî kir Rênat. Mesela te got toza wê heye, di xana wê jî heye, di alî paqijkirinê û her wekî din. Tu tedbîrê xwe çawa digire? Ez bikûn ez Maske datîne? Maskekê datînim. Ji xwe gulska min nahêlîn û gulska min berê heyî berçavka min heyî tiştek dipekî jî lê dikeve. Ev baş bû yanî. Û wekî din ez derê cihê ku ez lê dişixulim lê kar dikim ez derî digirim hem jî ez li ji derve kar dikim. Di paqijkirinê de ez li derve kar dikim xurfe biçûk lê gava ez tê dibişixulim hemû dibe toz û Kemar. Ez derdixim ji derve û ez derî digirim ez dişixulim mesela. Yani ez tedabîrê xwe hino hino ez digirim lê dîsa jî zehmetî heye yani. Belê. Wek tu bêjî xurfe biçûk e yani te te li hindir dikar bike te hemû kir toz dîsa divê tu kişî derxînî û paqij ke. Ez derdixim ji derve jî wek tu bêjî di mal de yî ne li cîkî kar tenê ji bo taybet ji bo kar tu li kar dikî. Di malê de yî yani tu bike hinek zehmetiyê wê hin lê em dimeşînin. Bêguman. Ez ê derbarî warekî de derbasî warekî din bibin Rêna bi te re di aliyê civakê de. Civak çi qeysî ji karê te hez dike, çi qeysî piştgiriyê dide te, çi qeysî meselan dema karê te dibînin bawer dikim tu tevlî pêşengeha wan jî dibe, di nav nirxandinê xwe ji mir wan jî bîn ser ziman û dê bawerî de me di pêşengeha vê dawiyê de ya Şehîd Herekol de ya nehemîn ya navdewletî tu bi xwe jî peşdar bû. Ew piştgiriya ji civakê, tevlîbûna te ji pêşengeha de Em hinekî wê derbarê nirxandinê de denas bikin. Belê mamoste spas. Ji bo nerîna civakî ji karê min re ew xwe destpêkê me min digot min dixwest ez bela bikim. Destpêka min hîn kar nekiribû. Dixwest ez vê hezkirina vî karî têxim dilê civakê de. Çi kesê dora min hebû ê girêdayî min bûn. Min tenê karîbû du gotin ji wan bigota ew du gotinê ku min ji wan re digot karîbû giyanan çar heba. Ew çarana bigiyana pênc heba. Ew wilo bela bû. Di vê vê riya hanê min hişt hezkirina wan ên ji vî karî re çêbibin û ka Rênat behsa vî karî dike. Gelo ev çi kar e? Wê çi bibe? Ka çilo? Yanî min min dihiştin û wek dibêjin bimîne di bala wan de, bimîne di fikra wan de û ka ev çi ye wê Rênat çi karî bike. Hat û min kir. Dibîne tişkî pir xweşik heye. Dibînin û ev kare li bajêr tune yî. Dibînin û tişkî xweşik bedew derdikeve lê hîn nedîtin. Kêm dîtine. Lê tiştê ku mere çêdike nabe ki mesela her kesî çêkir. An niha ez tiştekî çêkim ez nikarim wek wê dubare bikim. Xelas tiştek bû hunerî bû afrînerî tu nema kar dubare bike. Tişkî xweşiktir derket nikare dîsa nefsayê çêk. Belê. Vî awayî. Civak niha pir yanî piştgirtiya min girtine dibîne karekî xweşik e şixul pir heye yanî baş e tê meşandin kar tê xwestin telebî baş hene hezkirina milet ji kar heye civatê ji kar heye giz mesela niha ser mal yanî ser malperê xwe kar ez belav dikim mesela Civat dimînin û pir kêfxweş e. Pêr tefael dibin gelkî. Ev ev wêne pir xweşik hatiye. Ev yanî di nav hev de dibêjin ser komentata. Erê. Ez dibînim min balkêşê karê min. Û me got xala me yê didwa jî ji bo pêşengeh. Ji bo pêşengehê tevlîbûna min î pêşengehê destpêkê ha ji min û ji hezirkirina pêşengehê tune bû. Yanî niha min neh dest pê kiriye, du meh û nîv sê meh dest bi kar kirî. Lê tedabîrê xwe nisendibû ku gelo ka jî dake min pêşengehê lê na. Xwek min yê mezin Botan ji min re got, navê wî Botan e. Gorê na te hezirtiyê xwe tişkî wilo kirî min got Xwedê Botan ha yanî wek dibêje ha ji min û karê me bi zorê heyî heya got neh dest pê kir heya got çilo ez ê beşdar bibim. Lê got xilas hezirtiyê xwe bi yek dosê wilo wilo yanî me me ber xwe da. Yanî şev wilo min ber xwe da ez ranedizam. Erê. Ez ranedizam yanî xilas karek li pêşiya min heyî dibêz wilo bikim wilo bikim yanî tenê wek dibêje Ev firsat e pêşengehê. Dibê tu beşdarî vê pêşengehê jî bibe hem jî tê karê xwe pêşkêş bike. Hezkirina vî karî têxe ê kesê derdora xwe. Hem jî li te ve digere ku dibêje sûdekê li te dike tu difiroşi. Hem jî xweş e navekî pir xweş gaş te dibêjin rêna tu beşdarî pêşengehê bûyî? Erê ez beşdar bûm. Ev tenê bes. Erê rast. Lê min ked kir û min ber xwe da. Min ber xwe da ez di rojê de ez du saet sê saeta belkî radizam lê ranedizam. Min dîsa ez radibûm kar dikir her bêdek û bêdek û xwe ez tenê kar dikim yanî kes alîkar min tune ge di pratîkiya kar de kes alîkar min tune. Kesê got min fêm bike wilo wilo tune yî. Ji bo wilo ez tenê me me yanî me Wek dibêjin me ber xwe da. Me tenê kar kir. Me xelas kir û tevlî pêşdar bûm. Ti hejmarekî çi qas tevlî pêşengehê bû? Wek mesela niha me qurm wan çêkiribû. Tabloyê me tabloyek şahmaran çêkiribû. Ez dora şeş roja heft roja pê ma. Gel pir wê ez daketibûm pêşengehê. Dora 104 5 Nexşeya wêneya daketibûm. Belê. Rêna dem hinekî di aliyê xwe yê madî de ji te nas bikin. Mesela her ciwanek gerek e di jiyana wî de mesela ne tenê xwendinê bike, heger xwendina xwe mesela bi dawî kir, li ser xwendina xwe kar hebe kar bike û pêşeya di jiyana wî jî de wê pêş bixîne hem carna pêwîstiyê wî pî heye ku sûdekî xwe yê madî jî jê bigire ne wisa ye. Ji ber mesela qurmêdara titîne, tu bi xwe wan dibirrîne, Amûrê yê ku mesela te ji Sînê aniye, tiştên wekî dîtir hemû ev bi xwe derfetekî madî jê re divê heta ku di vî karê han berdewam bike ti tê nexetime. Di wî milî de ti sûdekî xwe yê madî çawa ji vî karê han digire û ev sûda madî alîkariyê bi te re dike mesela heger kêm be yan jî zêde be ku ti karê xwe bêtir bi pêş bixîne. Belê mamoste. Ji bo sûdê wê nî madî jî sûdekî baş e. Hem gava ser te dimîne. Tu karê desta te dike. Tu dikare buhayê vê qitayê te vê perçeyê ku te çêkiriye tu disê xwe dihedînî. Karê te yê destayê te dihedînî. Ino ka te çiqesî bide, çiqesî nede, çiqesî sûdê jê bigire, te çiqesî sûdê jê nekir. Lê hema tu pêş de bifikire daîma mere dibêje ne ino ka ez qita xwe hema bifiroşim ez pera bi dest bixim. Na. Pir bifiroş bera bera fêda te erzan be. Pir bifiroş bera tu bi nav bibe, bera navdar bibe, bera karê te belav bibe. Dema pêş de destpêkê tê pê yanî tê ber xwe bide, tê bike, tê biteebe û belkî jî hem tu tu tê bixesir. Lê ber xwe bide navê xwe dax destpêkê tê dikar bik û hem ca tê pêşî bifikire. Ka ca pêşî de tu bi ser kev lê na. Belê. Yanî pir kar bik bera fêda te yanî wek dibe sûdê te jê bigire bera hindik be. Dest pê ke. Belê. Paşê jî ca tê sûdê ê got tu dixwaze ê pir mezin tê ji dest bigire û niha jî sûdê wê heye yanî nexisar lê. Erê. Em piraniyê balê dikişîne ser xweşikbûna ya bedilbûna a got çê dike ne. Dibêje sûda pera wek dibêje ne di bala me de. Erê yanî armanca te yekemîn tiştekî xweşik be, sûd ji bona civakê wê û fikra te, hedefa te wekî ciwanekî kurd bêtir ew pêş bikeve. Ew xala madî dibe xalekî wisa li kêlekekê yanî tenê alîkariyê bi ter dike got van amûrê han peyda bike. Dihêle nek û wele pere ji min ne lazim e ya madiyeta ji min na. Pere lazim e. Belê ji bo ku bêtir tu pêş bixînî. Erê. Bê pere jî nabe. Na. Erê. Tê bîne, tê bifiroş, tê fêda xwe piçkî bavê ser, tê berdewam bike. Tê amûrekî bêtir pêşketî meselen bîne. Rast e. Ew dibêjin wala bê pere ez pera nagirim na. Wek dibêjin ino xelas tê fêda kendik bik, per kar bik, fêda kendik bik, bo dikare bi tişkî di xweş Erê rast. Erê rast. Niha di pêşeroja te de tiştekî din heye meselen ji bilî ku li ser qurmê daran van nexşeyê han çêbike. Mesela tiştekî din heye di pêşerojê de? Wê hebe e. Wek çi? Heger tu ji me re bêje? Yan na tu naxwaze niha bêje? Na ez naxwazim. Belê. Wê tiştekî çawa be? Tiştekî heye di nav vê de re yan nîne? Ji xwe tiştê ku ez hizrayê dikim ez bawer im ez mimkin neyî. Aha. Yanî niha gava min kar kir şeş meha şeş heyva şeş meha ez tê yanî hizirîm gelo ka çi ji vî bajarî kêm e. Karê ku ez dixwazim bigihim ê jî hez dikim. Li beled heye, li bajêr heye lê na. Li hawîrdor heye ya na. Yanî me şeş meha ji xwe di serê xwe de min lêkolîn dikirin û ev û ev û ev riya rast e, ev riya ne rast e. Riya ne rast hene tu dixwazî bike lê çê nabe tu bike. Heya heya ez giyam armanca xwe û tê vî awayî kar bike. Veşartî veşartî. Veşartî veşartî heya tu digê tiştê tu dixwazî. Belê. Ez ê dixwazim nas bikim. Mesela tu bi xwe niha di nava hevalê xwe de, di nava civaka xwe, taybet civaka bajarê Amûdê, tu çi qeysî bûye pêşeng ji bona hevalê xwe? Hevalê te çi qeyse hêz ji te girtine? Ev tiştê hanê jî te jiyan kir? Erê. Ev ev hestê han pir xweş. Hestekî pir xweş gava tu dibîne dost û hevalê te yê ku derdora te te dibînin û tu hîn sîpe hîn tu xort te karê kiro da pêşiya xwe û hîn tu xort e tu vî karî dike hemû xwe te digire. Ne ji bo tişkî dibînin tişkî balkêş rêna tişkî balkêş dike. Rêna demûlo rêna dilo yan jî Em karin alê te bikin xizmeta te bikin. Em vê vî tiştî wilo bikin alîkariya te bikin. Dibîne tişkî xweş heye, tebek jî tê de heye. Dibîne tişkî nû xerîb e. Gelo ê rêna ev tişt kir. Ka dawiya dawiya vî tiştî çi ye? Erê. Dixwazin nas bikin. Belê. Lê nagihîn tiştekî ez nahêlim wan bigihînim. Belê. Hemû cana surprizê te jî ji bona wan jî heye. Lê hezkirina wan ji kar e pir heye. Çikî Bêdawî. Bêguman. Dawiyê de ez dixwazim axaftina te guhdarî bikim. Mesen bangawaziyekî te ji bona ciwanekî yan zarokekî ku mewhîbe di hundirî wî de hebe pêş bixîne. Herî dawî axaftina te hebe kirin bik. Axaftina min ji bo kesên wilo ji xwe ger mewhîbak hebe di hundirê mirovekî de ger derneket jî ger zehmetiyên wî jiyanê jî hebe çi qêşî hebe jî Gelo tişkîn tiştin besît be ew zehmetiyan e. Ge derbas kir bereqa derxîn. Çilo wê derkeve ev tiştê di hundirê yî de wê derkeve. Heta welew di xeyalê yî de bige ge nayê çêkirin li ser dibêje elwaqa. Belê. Wê derkeve. Çilo wê derkeve. Belê. Bes tenê berdewamiyê bike. Gelekî spas dikim ku tîro bû mêvanê bernameya me. Destê te ji bona van tiştê xweşik ku te daye xêzkirin destê te sax be. Dê bi hêviya rastî ku di pêşerojê de tiştên herî xweşik, herî navdar û herî wilo afirînerî li cim te werin peydakirin û karê te yê ku îro te ne te nanî ser ziman ku dema pêş de wê ew bike ez serkeftinê ji bona wî karê han dixwazim û bi hêviya ku ew karê te dema bê belavkirin dubare em te bînin vê dera Te nirxandin ji bona wî karê hanê jî bike. Dubare gelekî spas dikim ji bo hatina te. Sax be spas mamosta. Gelekî spas. Gelekî kêfxweş im. Spas dikin. Bînerê me ji xwe li vê dera jî beşê me yekemîn bi dawî dibe. Diçine dosya xwe ya çîrokên zaroka temaşe dikin. Dubare spasiya mêvanê xwe Rênat dikin ku ji bajarê Amûdê bû mêvanê bernameya me. Lê temaşe dikin û mijara xwe ya duyemîn jî li bo vedigerin. Roj baş temaşevano. Dem baş, hemû katê we xweş bin. Em her car we di xweşiyê de bibînin. Pêşverojek xweş ji vî geliyê re ji we tevdar e. Îro me çîrokekê derbas kin bi hev re bibêjin û em hêvîdar in jî em fêdakê jê bikin û em katik xwe jî pê derbas kin. Çîroka me îro çi yê temaşevanê hêja em ê bêjin. Çîroka me. Dibêjin rehet dibe. cihê xincera lê rehet nabe cihê gotina û xebera. Evaya gelê me ji zû dibêje pêşiyê me veya gelekî kirine tê gotin û gelek jî li ser disekin. Dibêjin carekê li daristanekê mirov, insan jiya û şêrek bûn destbirakê hevdû gelekî ji hev hez dikirin. Şêr ji ê mirov digo digo daristan li ber te yî tu bêminet î. Çi heywan û çi xezal û çi tiştê xweş ku dilê te bijiyayê ez ê ji te re bînim. Tiştê ku ew zilamî han daweta xwe bi goştê xezala derbas kiriye a kurê xwe şêr jêr xezal anîn, jêr kovî anîn, jêr tiştê wilo wilo bej dijîn jêr girtin û kêfa wan ji hevdû re dihat û dest birakê hev bûn şêr û mirov diçûn mêvandariya hev, ew dihat mêvandariya wî, ev diçû mêvandariya wî. Serfirazî bû, xweşî bû, şêrê qeralê daristanê. Bê belê carekê ew mirov di rê meclisa şêr rûdinê. Melûm e mirov mirov e û şêr jî canwer e, ajal e. Heywana dixwe û tiştê xav dixwe. Bêhna yanî a şêr ne weka mirovayê. Dibê wilo ê mirov serê xwe ji ber şêr wilo dayî alîkî şêr matmayî ma. Çima got çima tu wilo dikî, çima tu ji ber me tu wisa dikî. Ew ê han jî şaş bû wilo got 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 qisûra min efû bik qeralê min got wilo wilo bêhnek wilo hat min ez pê Pê êşam. Şêr dîn bû. Got ez î saxî ne mirî. Tu di meclisa min de tu nêzîkî min de dibê bêhinek ez jê aciz bûme dêmek. Got tu ji mir dibêje. Belê got ez û te ne bi peymanekê destbirakê hev bana niha min ê te ji hevdû bixistaya. Rabije min û ez carek de te li vir nebînim biqeşit ji vê derê. Ji ber ku rehet dibin dewsa xincera Lê rehet nabe ti carî dewsa gotina û xebera û ji hev qutbûn, dewsa gotina û xebera dijwar e, cihê xwe digire, em hêvîdar in em ha ji vê xala hestiyar hebin û em em ti carî dilê kesî nehêlin û em hêvîdar in kes jî dilê me nehêle ta carek din hûn bimîn di xweşiyê de gelkî gelkî bi xatirê we temaşevanan. Em ji dosya xwe ya çîrokên zaroka vegeriyan. Bi mijara xwe yê duyemîn em li pêşberî we ne. Niha di vî meşê xwe yê duyemîn de baş baş balê dikişînin li ser mijara xwe ya girêdayî nexweşiyên penceşêrê. Nexweşiya penceşêrê ji nexweşiyên navdar in li ser asta cîhanî û nexweşiyên herî xeternak in jî li ser asta cîhanî û ji nexweşiyên herî ku dibe cihê guftûgoyê di nava civakan de. Pir kesayet jê ditirsin, pir kesayet jî dema ku pê dikevin hêzê digirin û pir kesayet jî hene mixabin ji nerînên civakê jî ditirsin. Em ê bi hev re wekî destpêk bi berfirehî li ser nexweşiya penceşêrê nas bikin. Yek çawa pê dikeve, sedemên pêketina bê nexweşiya hanê çi ye û bê guman nexweşiya penceşêrê jî xwedî du beş e. Girêkên wê, girêkên yên baş hene, mirov dike bê dikar bêje yê xirab û yê ne xirab hene. Bêtir barê dikişî ser her du girêka jî çima yê xirab wisa bi rengekî pir tirs mirov nêzîkî wê dibe û yê ne xirab jî mirov bi rêbazekî rast e tirsa wê jî heye lê ji ya din piçekî siviktir e û pê re pê re jî wek me anî ser ziman nerîna civakê, tirsa civakê ji vê mijara hanê jî di beşê xwe yê niha de bêtir ji Diktor Bilind Berekat nas dikin. Ji xwe Diktor Bilind Berekat tu bi xwe berpirsê û ya jî pisporê girêkên penceşêrê ye. Ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş dema baş. Çayê doktor rewşa te çi ye? Gelek spas. Gelekî spas dikin, spas dikin. Doktor wekî destpêkê em hinekî nexweşiya penceşêrê wekî tarîfekê pênasakê ji bona nexweşiya vê penceşêrê ji te nas bikin û pê re pê re di nava axaftinê xwe de mesela yek bi kîjan emrî be yan jî çawa pê dikeve bi giştî wek pênasa em ji te nas bikin. Belê. Destpêkê ji bo em penceşêra nas bikin çawa çêdibin ew ji daxaliya ewrama bi zimanê erebî. Taban ewramê baş û wek te got xerab û nexerab hene. Ewramê xerab gelkî pirtir in ji ê nexerab. Ê nexerab bi rastî em kêm bi wan dibînin jî yanî bêtir meselen îlaca wan cîrahî ye. Li cem doktorê cîraha meselen tê rahiştin nema îlacek dijwar lazim e bêtir ê me ji ber kengî nexweş tê cem e wexta ge. Nexweşî xerab hebe îlacek jê lazim be. Ge îlaca derman be wala tîrêja be wala eşea be wala yanî îca derman jî gelkî berfire ye. Bil esas çawa ewram çê dibin berî em bêjin xerab ya ne xerab e yanî. Eya tişt di laş de meselen em bêjin pişik em bêjin kezeb çê ye ji xelayenî pir in. Ev xelayana hundirê wan newat heye ew xelayak biçûk heye. Hundirê wê tiştek heye jê re dibêjin sibxiyat ew nizanim yanî ev ev ştegalî ev belkî gelek xelkê me nas dikin. Hundirê sibxiyata îca tiştek heye jê re dibêjin DNA ew hemd newewî. Her her perçak ji hemd newewî jê re dibêjin cîn ew muwerîthê. Ev cîn ew muwerîthê netîca tişne hene siwaen li yanî li wê civakê bin ew girêdayî bin bi şexs ve ew girêdayî bin bi bîê re bera em wilo bêjin tade li wan tê tefre ser çê dibe ev tef ev tefrana dihêlin ew xeliya ki di hundirê wê udwî di wexta xwe neh dike timî xwe neh dike çi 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 di laş de hebe wek me got çi udw hebe kezeb be kebid be efwan pişik be kolon be timî ev xelayana xwe neh dikin. Fe ge ge tade hatibe li wê muwerîsê ev wexta xwe neh dikin nema disekine ew nehkirina ya. Fe xelaya zêde dibin zêde dibin di wê mentiqê de dibe girêkek. Ew ala esas xwe neh bike li xerabîk hebû li ser muwerîsa mesûl ser nehkirina wê fe bû girêk. Kengî em dibêjin girêkê xerab û û ne xerab Yani girêkê xerab kare dora xwe xera bike. Baş em nikarin têkevin em qala enwa'a gişa bikin. Her cî girêkê wê xerab hen û girêkê wê ne xerab hen. Taban ê xerab pirtir e ji ê ne xerab. Lesef yanî. Le a xerab kare dora xwe xera bike. Kare bigê xwîna wî edwî we dûra îca Nexweşiyê bigihîne cînî dûr ji ji laş. Ema girêkê ne xerab timî wê li cihê xwe bin. Heta welew mezin bin jî ti carî nikarin dora xwe xerab bikin, bigihîn em karin bêjin bi zimanê erebî serîr il wi'aî yanî a xwîna digê wî udwî ev nagê na febitalî xwîna gi ji udû jî derdikeve ti carî nikare van xelayê xerab ji udû derxe ji ber xezû nabe em karin bêjin mustelehê el xezû. Li enwa pir in yanî her udwak yani mesela bêjin mebîd gelek ewramê wê selîm hene û gelek ewramê wê xebîs hene bi 50 60 70 newع jî belkî hene zêdeyî bendekî de ne. Em nikarin têkevin van tefasîla. Li fikra wê a rast û esasî ino kare yek dora xwe xera bike, xezû bike, kare neqaila li dûr bide û yek heyî kare Hew çi xweysî mezin bibin ti carî wî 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 mecalî tecawuz nake. Belê. Doktor ya ne xerab. Mesela te got ciyê xwe de yê te'dê nake. Tamam. Heger ma û bi bi rengekî cîrahî nehate rahiştin. Tamam. Wê demê re wê xerab bibe yan na? Ana Ya te'da wê heye. Rast e. Ana ev e îcab min karim bêjin têxin sinfekî sisiya. Aha. Maş tiştek heye jêr dibêjin berî xerabûnê. Premalignant bi îngilîzî yanî ma qebl seretanî ye. Selîm e le mumkin e tehewil bibe. Tiştek heye mumkin e û tiştek heye tehewil nabe. A di dua mesela ino wê çilo xerabiyê bike girêdayî bi cê wê. Yanî mesela girêkek welew selîm hebe welew hemîd hebe ne xerab hebe li ser li dora emûd feqerî li dora nuxa şewkî wê dextê bike. Xerab wala ne xerab wê dextê bike wê îcbarî aradnî esebî bide mumkin e heta şelel çêke meselen di cîna de. Fe wê çaxê em mecbûr in karekî jêr bikin. Heta welew cîraha ne mumkin be em ê aneka pêşî biştexilin bê çi eslen çi îlacatê dewrama de henî yek jê eşeayî jî carna gelek cara karib dora cîraha ra be eşea. Belê. Heta ewramnî selîm hene jî wek me got ne xerab, em karin îlacat na ji îlacatê ewramê xerab bidin wan. Ji xeynî kîmawî taban. Kîmawî gine xerab bi çênabe em bidin yanî. Belê. Niha ez wê jî pirsim doktor. Ji ber mesela me behsa ya ne xerab kir got meselen di hin ciya de dema ku peyda dibe. Wek te got meselen di piştê de li cum'a mûdil feqerî îhtîmal heye te'dê bike, îhtîmal heye lingê mirova jî pûç bike. Ya xerab heger mirov nêzîkî wê nebe Maqûl e wek xwe bimîne yan jî xirabiya wê li gor wê bimîne mesela ez dibêjim. Ev ev tişta yana taban em ê qala nexweşê xwe xelkê xwe dibê vî tiştî. Te hînî ken dibêje xirab bes ez nêzîk nabim, ez derman nabim. Tamam, divê tiştekî fêm bikin di vî mewduî de. Ewelen mesela iştexaliya xiz'ê bi zimanê biyopsî. Tamam. Ino wela hinek dîrasat me hebûn digotin ino dora girêkê timî wek wek qînaekî heye wek azilekî heye em karin bêjin xelayê menaî ne. Fewexta tu dixezeîne el esas ino tu vî qînaî qul dike fedihêle întîşar bibe. Evana yanî efkar nî ne cihê xwe de ne. Tamam. Bi nihayê xasten ilmê pispora girêka yanî û ilm el ewram şekil am aslan li gelek ciya di merakizê ebhas ha de tê îxtîsaskirin û tê xwendin. Çilo yanî giş mu'temede ser dîrasata û ebhasa. Fe meselen em ê em ê mîsalkî biçûk bînin. Di nexweşîk heye, tu derman dike, ebhas dibêjin ino hoqasî nexweş kari seyterê di vê merhelê di ser vê nexweşiyê bike bi derman û bê derman hoqasî kari seyterê ser vê nexweşiyê bike. Timî bi derman dû dirêjtir e. Fe ekîd wexta ev ev fikra han ino na timî em ne lazim e mualece bikin em destê xwe nedên. Fe ev ebhas û dîrasat ekîd ne ji feraxekê hatiye, ne ji valabûnekê hatiye. Bêguman yanî timî Wexta ge nefsa halê be, nefsa merhelê be, bi derman û bê derman bêtir dirêj dike bi derman yanî bêtir kontrol dibe bi derman. Fe ekîd ev ne ji valabûnekê hatî dibên van efkara rajênê. Gelek cara wexta em tişkî dibînin nexweşîkê girêkekê nexweşê me na em wek me got yani xizayê nastînin wê xerabî çê bibe. Em nikarin mualece bikin bê xiza yani. Tamam. Yani xiza belkî Belkî di cîna jê de wexta gelkî kwîr bi baş ino gi tidriya cilid di derbas bi xiz'a hene mumkin tidriya cilid derbas bi derziyê xiz'ane hene wek ê hedmî dibê em tenzîr hedmî çêkin ji hindir dibibin ê pişikê meselen tenzîr qesebat jêr dibêjin çê dikin heya digêne xiz'ê distînin belkî wexta gelkî kwîr bi ev riya derziyê ino dibêje telewis çê dibe bes bi nihayê Em nikarin ti carî ti girêkê mualece bikin bey xiz'a çê bibe. Ji ber gi girêkê pişkê ne giş wek hev in. Erê rast. New hene. Çima segîr el xelaya û kebîr yanî xeleyê mezin û xeliyê biçûk û ca ê mezin jî bi zimanê îngilîzî sêsê û edînokarsinom yanî enmatê nesîcî jî ev dibêjin. Her yek riya wê mualeca wê bi şiklekî ye. Em nikarin bê xiz'a ti carî mucered ser sûreta. Gelkî gelkî belkî demnî gelkî kêm in carna jê em mecbûr in ser sûreta îtîmad bikin carna sûret ne hene têqeniyat ne hene mesela wek renîn mixnatîsê wan em karin nas bikin ev e derecayê bilind e derecayê kêm e xasten mesela girêkê dîmax Belê. Ev tişta xuya dike. Belê. Doktor mesela pirsekî me girêdayî vê mijarê heye. Ev nexweşiya penceşêrê ew bi xwe mesela wîrasî tê ku mesela ji malbatê ji dê û bav ji kalik û pîran girtiye yan nexweşiyekî ku belkî di malbatê de peyda nabe ew kesayet pê ketiye. Temamen ev bi rastî her du alî jî mumkin e. Tamam. Mesela wîrasî Dikaribê ji 15 heya 20 bilmiyê gefî hal ev êşaya hebe berî wê taban em ê qala dereceta nêzîkbûnê bikin. Yani tiştek heyî jêr dibên qerabê derecê ûla taniyê taltê yani. Mesela heta çasê bavî wî ya kalkî wî ya kalî kalkî wî. Dereca yekê mesela bavê dêyê Xwehe, birayê baş zarok in. Êg mubaşer yanî kesek di orta te wan de tune. Dereca dua êg yek dikeve orta te wan mesela. Ap, xaltîke, ahwa. Her nêzîk be ekîd wek dibêje xeter bêtir heye çê bibe. A di dua çi girêk li cem vî nexweşî çêbûyî. Yanî her her dikare bêje grûpek ji girêka girêdayî bi muwerîsakê û cînekî wek me destpêkê çilo me me qala cîn û muwerîsê kir. Yani mesela wek pêsîra, kolon, prostat, mebîd evana girêdayîne bi cînek mueyen mesela. Yani ev cînaya di aîlê de tafir be, te'delê hatibe mumkin e eya girêk ji van girêka çêke. Mesela wîrasetê wek me got gelkî nêzîk bi bi serê 115 heya 20 bêtir dewra wîrasîtê de heye. Bes ne şert e ebeden ino her kes. Diya wê pê ket, ew bavî pê ket, ew pê bikeve. Ebeden yani ne dikare bêje nexweşî ne ne wîrasî ye, nema muwerîthî ye, cînî ye. Yani ge ew êş, ew xerabî ser muwerîthê hebe, mumkin ev muwerîthe cîlekî di dwa neneqile jî. Erê. Tamam yani kamin bimîn jêr dibêjin bi erebî ino bineqile le tiştekî çêneke. Erê. Layî wî ca bide layê xwe mumkin e nih cem layî wî derkeve. Erê. Ne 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 timî ferz e ino ev tişt bibe wîrasî. Belê ez ê vê pirsê jî bikim doktor berî em biçin dosya xwe temaşe bikin. Mesela rengê penceşêrê enwa seretan yê herî navdar di nava bêjin Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê û di nava civaka erebî bi giştî de. Tamam. Ana ê gele ê herî navdar civaka erebî do belkî li alemê tev dî de ewramê ew girêkên pêsîrênê yani a herî pir sîwa li cem jinê ew li cem zilam. Taban dimîne heseb li gor cê ew civaka em lê rûniştîn jî carna jê carna jê ew bîahan menax adatê wî miletî adatê wê civakê carna tesîr hene adat em kara Qala çixarê dikin, em qala kuhûlê dikin, em qala tebîa xwarinê dikin. Yanî meselen ewramê me'dê li Sîn wan pir e. Çima? Ji ber gelekî xwarina tûj, tûjekbûnek gelekî xerab, tewabilê pir ev e xwarin meselen mudexen heyî jê re dibêjin bi erebî. Ev e gelekî amilekî xitûra yî meselen di ewramnî me'dê de, merî de. Li cem me meselen yanî ev şoreşa çêbû jî belkî dewra wê hebû aneka gelekî gelek gelek girêkê pişkê hene li cem me. Yanî gelekî navdar in bi rastî wek li Şamê bûm bidixwin. Tiştek wek sedî pir tune lê li vê de pişik û sedî wek heve bi rastî. Yani gelekî pir e va em kar dikin wek em li heyva sor jî kar dikin. Ji sedemê psikolojî ne ne nefsî. Taban bes mesela cew jî. Aha erê. Telewusek heye yani çilo em bêjin. Ev şoreşa han ekîd tesîr kir mesela mesela kehrewê mesela Heta xwarinê ku mesela caran vê dika peyda nedibûn bêtir muelebat dihatin bikaranîn. Rast e yani wext hatî guhertin tesîra şoreşê li vê mentiqê heye bi îtîbar. A din em divê berfiretir biştexilin ino bil esas yanî çima li vê de timî em ki ser Sûrî biştexilin çima li vê de li vê mentiqa me li vê civaka me bêtir ewram nisba wan baş bûn bi nisbê Sûrî dijberê dijî yanî. Ewelen belkî şoreş nîkevin muxelefat nehene. A didwa ev roka gelkî tûj li halê xwe Mumkin e sebeb bi, xasten birhavînî, mumkin e sebeb bi inu te'dêl muwerîthata û cînata bike. Belê. Bes timî tiştek di laş de heye vî tiştî bi cî tîne, bi yanî diselihîne ew wê paqij dike le meca yanî wextek heye hedek heye nema kare la jî nema kare vê xerabiyê bi yanî misalihîne ew vegerîne vê vê xerabiyê yanî menع bike em karin bêjin. Fe gelek ece gelek tişt hene em dibêjin ewamil girêdayîn bi civakê bi rastî girêdayîn bi menax û cewê cem me. Ji xeynî ev adatê me gotin tebîa xwarinê bi xwarina nehî met'ama û bi rastî yanî carna tesîrat nî wî طبعا ne heme girêk girêk ne hene bi xwarinê bi tesir dibe girêk ne hene bi tedxînê bi tesir dibe girêk ne hene bi itirabatê hirmonî di laş de tesir dibin. Em nikarin le ev ewamilê wilo bi şekil am yanî ev in. Belê em biçin dosya xwe temaşe bikin û vegerin mijara xwe berdewam bikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşiya amade ye kam bi hev re lê temaşe bikin. Gotinên pêşiyan Di dosya xwe de me di gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Gotina xweş buhara dilan e. Mebesta vê gotinê jî ev e, Mirov bi peyvên bi wate, bi zimanê xweş û şêrîn dikare rewê mirov geş bike û li ser dilê wî gulên buharê bipişkivîne. Bi van gotinan mirov dikarî dilxweşî û hêviyê bide mirovekî, weke gurzeke gul diyarî wî dike. Peyva li rû, guneh efû. Di derbarê vê biwêjê de du guhertinên wê hene. Hin kes dibêjin. Rû bi rû guneh efû û hinek jî dibêjin gotina li rû guneh efû. Ev biwêj dibêje, Kesê ku li rûyê mirov biaxive ne kesekî xerab e, gunehê wî efû ye. Bînerê me em vegeriyan ji dostiya xwe em mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Doktor di nava axaftinê xwe de te bal kişandin li ser rêbazên jiyanî yê ku mirov di jiyana xwe de birêve dibe ji alî xwarinê ji alî mijarên wekî dîtir lê tişt hin edat nî hene ku mirov mesela di jiyana xwe de ew dike bandorekî xwe yê neyînî jî dike û dihêle bibe seretan. Mesela di aliyê sporê de be ku mesela di jiyana me de mixabin nîne xwarinên wekî dîtir Û pê re pê re taybet ya vexwarina çixarê mesela ew bi xwe bandorekî xwe yî çawa yî neyînî li wê nexweşiya han dike. Gelek spas. Ev pirsa gelkî baş e em karibin xelkê xwe dûrî bi tiştî xerab bibin yanî. Berî anika jî te dî me em iştexilîn me me behs kir ino Adatê şexsî hene tiştên girêdayî ne bi bîage em lê ciyan dikin em em nikarin biguherin vî tiştî û tiştine hene girêdayî ne bi şexs bi yanî ev adatê şexsî em qal dikin ji xwarinê ye ji çixarê ye ji kuhûlê ye. Çixare dikare bêje timî heta welew ne sebeba reîsî bijî ne sedema reîsî bijî timî dewra wê di exlebê girêka de heye. Tamam. Çixare sebebê ewil ji girêkê pişkêr e. Ebeden yanî xasten gibi bû zêdeyî 15 sala, 10 sala heya 12 sala ino tu çixara vexwe sedem ji sebeb ji gelek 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 tiştar e yanî. Xerabiya ewil di girêka di bi rastî çixare. Wek min got pişkê di, di mesanê di, di ê hedmî di siwan mede bi kolon bi. Ne li halê xwe ne ne ew tenê ekîd timî dibêje Li kêleka wê jî, ah. kêleka wê zêdeyê amilkî hebe siwa en bî bi mero girêdayî bi eve insa yanî nexweş nikare biguhere bes tiştê şexsî nexweş kare biguhere yanî kare bisekine ser vî tiştî em nabêjin nexweşî ne hene mesela girêk ne hene piştî emrê 50 ev tişkî ne bi destê nexweş emer dimeşî yanî 50 bi 60 bi çi bi tişt hene girêdayî bi çixarê ve ev efwan girêdayî bî avê bi telewusê ne bi destê nexweş nexweş li vê de rûniştî wê bi ku ve here bes tişt hene weke me gotin xwarine çixareyê kuhûl carna jê taban ew jî hidûd yanî hene kuhûl ne hede gelkî pêşî heya xerabiyê bike bes bêtir çixare û me qala me me got çi bêtir girêkê navdar in pişik yanî sebebê esasî ji pişikê re çixare ye. Xasten 10 sal û pêve te çixare vexwarin em ne mal tişkî de digerin. Em digerin tu çixara vedixwî ya na girêkê pişikê çêdibin. Xwarin bêtir em karin bêjin tiştê hedmî ew ramê hedmî. Yanî meselen kolon û misteqîm ji xeynî çixara meselen Timî dibêjin elyaf, şexaliya elyaf heye. Ê bêtir mewcûd di xudra de, di fêkî de. Bêtir ew wexta her kolon dagirtî be, yanî bêtir tije be, ne çîk be, wexta ye insan meselen derê derdikevî ji derve haceta xwe dike. Çi xwe sî dagirtî be, wê bêtir îhtîmaleya ino xerabî çêbe. Çima? Ji ber ku wexta vala bi diqelise, wexta insan derdikeve pîsiyê derdixe, Ew te'de li dîwarî wî dike. Belê. Fe ew te'da han mumkin bibe girêkek. Fe timî em dibêjin bi erebî ino hemiye xeniye bil elyaf. Ino xudra û fêkî baş bixwin. Desem kêm bikin. Brotîn mesela xasten brotîn hene di goştê sor de taban ne ino te'da wê heye. Brotînî mueqed in. Ne sebeb e ebeden. Erê ne sebeb. Bes bi nihayê git yekcar elyafa naxwe, tu yekcar xudra û fêkî naxwe û timî terkîza me ser desem e. Ev jî dibe mumkin e me'el umr sebebek ji. Ji girêkên kolon re mesela em dikarin bêjin. Belê. Doktor niha rêbazê dermankirinê girîngtirîn ehem îlac çi ye û pê re jî mesela ya şuayî herî bêtir got dikare di nav axaftinên xwe de balê bikişîne ser. Ev jî pirse gelkî ferz û gelkî ji ber gê em li vê de mesela wek em li heyva sor em kar dikin gelek cara em bi rastî em mecbûr in nexweşiya xwe bişînin Herêma Kurdistanê ew Şamê ji bo mesela şuayê bizat ji ber gê îlaca gelkî ferz di girêka de. Destpêkê em ê bêjin îlacatê girêkan sê sê beşê esasî ne ino cîraha, dewaî, derman û eşaa tîrêja. Cîraha ne timî dibê em destpêkê bikin. Ev jî gelkî ferz e nexweşê me yî xastan ê pêsîrê nas bikin. Gelek car hene Lazim e em îlacê berî cîraha bibin. Erê. Gelkî ferz ji me re ev tişta ye. Nexweşê me dirin ser doktorekî siwan xiz'ê dibin piştî tê şexsandin ev nexweşî mubaşereten ka ez ê rajim pêsîrê ji bo xerabî neyê. Na newloy. Erê. Bilaks te xerabiyê bi xwe dike vî tiştî. Gelek hale hene lazim pisporê girêka wê bibîne ka ji me re Îlac lazim e berî berî cîraha wele piştî cîraha. A di dua derman. Derman îca em karin bêjin beşne di nava derman re hene. Her kîmawî ye em hedefî ye. Çi meqsûd bi pişteğeliya hedefî bi erebî. Hedefî kîmawî wexta tu berra laş dide te'dêl xelayê xerab jî dike, ê girêka jî dike û te'dê xelayê selîm jî dike. Ê ê baş jî dike, ê paqij tiştek pêv tune be. Le timî xelayê selîm islaha wê serî'tir e. Ji bo wilo kari xwe ji ber wê te'dê piçkî bide alî, le xelayê xebîs bes mucerred te'de lê bû, nema kari gelkî xwe biselehîne. Fe ji bo wilo em dibêjin ino fetrake wê tesîratê vî dermanî hene ê kîmawî çar pênc ron isbu'ek mumkin her ti derman carkê dibe. Ew tesîrat çê bibin mumkin piştî tu derman tevdî xelas kî jî fetrakê bimîne bes wê her ji ber ew xelayê selîm wê xwe vegerînin. Ema xelayê xebîs ê xerab nikarin xwe vegerî mucerred te'del wan hat. Ev em em qala îlaca kîmawî dikin ji îlacatê dewayî. Îlaca hedefî çi çi qas jê ye? Xeliya xebîs mis bi nihayê xeliye heye li jora wê mumkin e tişne hebin Dihêlin mewad ni pêv bên girêdan dihêlin ev xeliyê mezin bibe. Erê. Baş. Ew tişt li hundirê xeliyê de hene, xeliyê derman didin xeliyê, ew dikare bêje xwarinê didin xeliyê ji bo xeliyê mezin bibe. Îlaca hedefî li ser van dişixule. Nar îşê xwe ji xelayê selîm nayne. Dire ser wî musteqbelê ê li jora xeliyê mesela dişixule. A dihêle Dewra wê heye di mezinbûna girêkê de. Wê disekinîne. Protînekî di hundirê xeliyê de meselen disekinîne xeliya weremî, xeliya girêkê ji bo wê xeliyê bikuje nare. Ev mexsûd pê îlaca hedefî. Ca îlaca hedefî menaî heye, biyolojî heye, hirmonî jî îlaca hedefî ye. Yanî bi nihayê îlaca hedefî ekîd bi îtîbar tesîrê li xelayê selîm nake, fe tesîratê wê canibî gelkî kêmtir in ji ê kîmawî. Û taban ebhas ne hene û tişt ne hene, ibtîkarat ne hene di dermanê menahê wê de bi zat. Yanî ez ê qala wilo bes iştegalîkê newek ji enwaê girêkê pişkê heye jêr dibêjin sigîr el xelaya bi erebî small cell lung cancer yanî seretan rêya sigîr el xelaya. Evana dikare bêje ji girêka herî xerab û yanî gelkî zû pêş dikeve ji nav ji nav girêkin û penceşêrê laş tevdî. Belkî a herî xerab e, ji sêkê herî xerab in bi rastî. Yanî heta di meraci'ê alemî de jî timî dibê mucere te şexisa dest îlacê bik. Bendî tiştê de nemî. Yanî belkî canan bi tehalîl nadixwazin, em tişt nadixwazin divê di cî de îlac bik. Di wê lehzeyê de dikaribe mualece bike dest pê bik. Belkî pênc saet din weda di tişkî din bi. Li vê li vê dereceyê. Dîrasat me hene dermanê me nahê xistin vî tiştî. Erê. Bi rastî berê ma yanî mana nexweş bi vê nexweşiyê re ji teşxîsê heya yanî mirin çêdibû ew ji ber nexweşî gelek te'delê dikir. Şeş meh bû neh meh bû. Anê teqrîben giyayî dora sê sala bi dermanê menaî nexweşî kontrol kirî. Erê. Le îca ev derman jî tehalînî jê lazim in biyolojî belkî ne pir giran bin ke em ji nahiya madî biştexilin bes îlac bi xwe pir giran e. Yani dikare bêje her cir'ak zêdeyî 1000 dolarî dikelife dibê di ser du sala bibe her 20 roj. Yani. Dora 40 cirey. Fe xelkê me jî belkî ne hemû kes karin vî tiştî bi cî bînin. Fe ev ev bes ev fikra han ino ji xwe li ferqê min şeş meh û sê sal û insan yanî heyata wî baş e, tesîratê wê canî pir tune ne. Nexweşî kontrol kirî û taban hîn ebhas hîn xelas nebûn. Yani belkî zêdeyî wilo jî bimîne. Fe ji xwe li fêda dermanê hedefî biner û yek jê menaî ye. Erê rast e. A sisiya me qala mesela şuaî dike. Ev a herî ferz e. Erê. Îlaca şuaî dikare bêje a esasî serê 70% dije ewramê. Erê. Ewramê dîmax, ewramê nuxa şewkî, ewramê re's û unuq çi meqsûd pê serî û qirik yanî. Bil'ûm, huncura ev giş ewra îlaca wê şuaî ye. Ewramê ew dibêje girêkê pêsîrê serê sedî zêdeyî notî eşea piştî dawiyê jêr lazim e. Ewramê pîrekî, rehm û unuq rehm, mihbel ev giş eşeayî. Ewramê cem zilama meselen prostat eşeayî. Mesanê gelekî muhim e. Musteqîm eşeayî, cizekî esasî jê eşeayî. Ewramê cild tev de eşea ne. Cîrahe û eşeayî bi rastî. Fe للاسف yani mesela cihaz li vir tune ye ev tişkî gelkî ferz e. Yani İlaca Sedem çî got pey ne peydayî doktor? Bi rastî ti sedemê ez bêm qeynî giran e ji nahiya madî yanî techîzek yanî em karin bêjin cihazek jê lazim ji dibên muserra xetî. Erê. Ev em qala tîqeniyatê neh dikin. Tîqeniyatê kevnî jî hene bes em dibê em giyan vê wextê ekîd mêj tiştê neh dest pê bigirin pêş de yanî em paş dive nagerin. Cihazkî tebeqî mehwerî jêr lazim e. Wehda tehekum xwedê kadirkî mezin jêr lazim e yanî fîzya pispora fîzya tibiyê pispora feniyînê eşea doktorê eşea bi merore. Em nikarin têkevin tefasîlê wê gelkî pir in li tişkî gelkî ferz e wek min ji te re got ne kêmî serê 70% ji girêkan û penceşêran îlaca wê îlaca şuaî ye û teb'an em dixwazin tişnî di fêm bikin îlaca şuaî jî enwa in. Yani ana ev tiştê em qal dikin a herî ferz ev e wek tu tebeqî mihwerî bigire le bi cur'anî bilindtir. Cem fikrek cem xelkê heye û belkî li cem gelek heba heye heta Nûveya îşaê di. Na, ne îşaê di. Ev xurfak rast dibê mezûl bi, mucered cihaz vemre, ne ma ne cihaz îşaê di û ne nexweş îşaê. Ew ya a îşaê tişkî din weya tib newewî. Yani mesela wek xidê, xidê dereqiyê wexta ra cêne yûd muşe didin. Ev ya rast e, nexweş dibe mesder ji îşaê re. Bes ew jî mesela li gor kemiyat di her ke her madak emrekî wê heye. Xelas dibe. Yani mesela Yûd meselen wexta em ji bo girêkê taban ew jî tavê îxtîsasê me yî. Ji bo girêkê dereq meselen xidê dereqî ye. Teqrîben sed iyara sed em didin. Ev sed her heşt roja dibin êvî. Fe teqrîben şolê meh û nîvkê du meha ji laş derdikeve. Xelas dibe. Yani wan du meha em dibên nêzîkî pîrekê bi hemil nebin, nêzîkî zaroka nebin bêtir. Xelkê me yî wekî dijî ê malê jî bera du metro meselen di orta we de hebe. Hero serê xwe bişo. Çekê xwe biguher, avê li dû xwe li hemamê berd. Temam. Ji bo qeder imkan ev tiştana wexta terh dibin zû xelas bin. Yani avê pir vox. Ev fe ilaca şuayî ya esasî em qal dikin a musera xetî ev ya ne mesder ji şuayî re ebeden û li kî de be mero karibîn. Ana mewadê muşe belkî ne li hemû menatiqa mero karibîn. Tişkî girêdayê bi heyet taqa zerriyê duweliyê yani ne divê ew bi te din van madda. Ne hema wilo yanî. Em bi hêvî ne rokê ev cîhaz çê bibe. Bi rastî em karin bînin li înşallah yanî nêzîk çê bibe. Dema pêş di tiştekî wilo heye ku hûn bînin fikra ku wilo. Bi rastî ev tişta ne bi tenê bi girêdayî yanî. Ne ne li gor agahiyê te yanî. Agahiyê te tê de hene ku tiştekî wisa peyda bibe? Tişkî ji min re na bes belkî rêverberî ew em bi hêvî ne yanî. Me me ev banga zêdeyî carekê kiriye. Û em heta em em hazir in yanî em em ji rêveberiyê ew min heyva sor em bêjin bê ço xeysî fêda wê wê ço xeysî li nexweşê me fêdê bike. Ji xeynî ino wek heyva sor ji aliyê dermana di bi rastî serê sedî em karibên heftê ji dermana bi şiklekî mecanî ji nexweşa re mewcûd e yanî testrîb mewcûd e. Rast e fetre tên derman ne kêm dibin derman zêde dibin bes teban dermanê kîmawî ne yanî dermanê hedefî û biyolojî kêm in tune ji ber ku piçikî. Yanî teklîfa wan jî bilind e bi rastî û ne saha li jî mero bîne. Bes mesela îlaca şuaî, taban îlaca şuaî wek ferqa wê û îlaca kîmawî ino tesîratê wê canibî li cîn. Yanî mesela me ser qirkê da wê tesîratê wê li ser qirkê be. Şoxlê wekî din tune. Naxweş nabe walla staban im. Bes ser qirkê mesela mumkin e li boriya xwarinê li merî keve zehmetbûn çêbibe, iltîhabat çêbibe bes ev giş vedigere. Devî wî zuha dibe mesela. Li ser zik mesela mumkin iltîhabat çêbibin, ishal çêbibe, iltîhabat nê bewlî çêbibin, bertîbar mesanê heye. Û ew jî derbas dibe yanî. Cara dawî em bi hêvî ne ev mewdû bi cî bê ji ber ku gelkî gelkî ferz yanî ana nexweşê me em li heyva sor karin emûra gişa meşînin ila eşea em mecbûr in wî bişînin Şamê ya bişînin cîkî din bi rastî. Belê. Doktor dema me jî pir kêm maye. Ez dixwazim di dawiyê de di aliyê nerîna civakî û nerîna nexweş bi xwe li ser kesayeta wî û tirsa wî ji nerîna civakê ku meselen civak wisa dûrî wî bikeve yan dûrî malbata wî bi giştî jî bikeve, di dawiyê tu wek doktor tu çawa şîretan li nexweşê xwe dike, di aliyê psîkolojî de tu wî rehet dike û erkê civakê çi ye di vê mijara hanê de dawiyê tiştekî derbarê van mijara bêje kerem. Gelekî spas. Mesela dema nefsî em dikarim bêje ji nexweşê xwe re bi rastî ne bi doktor tenê ve bi ê dora wî ve bi malbata wî ve bi hevalî wî ve bi wê bi wê civaka gitir di rû tê tev de ji wan tê xwestin. Bes bi îtîbar em karin bêtir bi şiklekî tibî bi şiklekî tenduristî em jêr bêtir alîkariya wî bikin. Ti eyba vî tiştî tune ye. Belê. Baş. Ev nexweşî ye. Ti eye yek ji me mumkin e bi nexweşî kulo bikeve. Nexweşê me bi hezara û bi seda jî hene. Taban li gor nexweşiyê dimîne, li gor keşfa mubekir yanî çi xwesî ti zû keşif bike. Rehetî jê heye, temam. Ti eybê wê tune ne piştî îlacê. Kes nabe wela ka em nema karin heyata xwe, ciyana xwe temam bikin. Ya wela bû eybek ji zarokê me re. Evana bi rastî fikrek gelkî paşketî ye û em bi hêvî ji van tişta xelas bin û wek destpêkê me got mesela wîrasetê serê 15% 20 ji nav girêka gişa de ne hemû kes dê û bav pêketiye dibê zarokê me ji me pêkevin. Em bi hêvî ji dev van fikara berdin dûr herin û ne ke ser nexweş li pêş jî piştî îlacata tedel jiyana wî tê û ne li zarokî wî tê temam wek dibêje nexweşî em gişk mumkin vê nexweşiyê bikevin û dibê em mualece bikin. A a bes a ferz yanî wek me got bi îtîbar nisbak heyî 15 20 bilmî wexta ev nexweşî li malbatê dihebe dikaribe meselen pirsa xwe bike her salê carekê didwa tu here cem doktorî yanî pirsa xwe bike em çi karin bikin lazim bi suretek be lazim bi tehlîlek be tamam bê givê em vê dexta nefsî li xwe çêkin yanî tamam baş em nexweş ketin va em ê rûnên me destê xwe bidin ber rê xwe em ê çi pêş xin em tişkî pêş naxin rastî Gelekî spas dikim doktor. Gelekî spas rastî ji bo her agahiyê ku te îro merda parve kirin û rehetiya ku îro ro li gel we wekî doktor wek pijîşk di navbera we û nexweşan jî de çêbûye û navbera we û civakê jî de gelekî spas dikim ji bo niha. Em bi hêvî ne em karibin vî tiştî ji nexweşê xwe re ji mal yanî miletê xwe re ji civaka xwe re Em gelkî tiştê lazim bi şiklekî ilmî û akadîmî ev gelkî ferztir e yanî. Yanî tenduristî ilmî û akadîm tê de hebe em gelkî mê pêş kevin inşallah bi hêvî. Bêguman. Gelekî spas dikim dubare. Ser çavê min gelek spas. Bînerê me ji xwe li vê deran digihêjin dawiya bernameya xwe. Dubare spasiya mêvanê xwe dikin ku îro bûn cihê ku nerînê xwe me re bidin parvekirin. Dubare spasiya Doktor Bilind Berekat dikin ku di xeleka me ya îro di beşê xwe yê duyemîn de pir bal kişand ser vê nexweşiya hanê. Û xala herî sereke ku dawiyê dem dika dixwazin balê bikişînin ser ku ev nexweşî nexweşiyekî bûye nexweşiyekî normal wekî wê wekî hemû nexweşiyên ku bi mirovan derdikeve yek dikare bi rêbazê pêşxistina psikolojiya xwe hem bi diktor re bibe alîkar ta ku rê li pêşiya vê nexweşiya hanê bigire û pêre pêre dubare em jî wê banga hanê dikin ku amûrên yê îşayê herî bêtir li vê dera bên peydakirin taybet ji bona rêveberiya xweser ev yeka hanê wê derfetên rê li pêşî girtina vê nexweşiya hanê wê bêtir bidin peydakirin. Dawiyê de xatirê xwe ji we dixwazin bernameya xwe bi dosya çand jî bi dawî dikin bi xatirê we.